Te çiye kovan Ne çi xweşî ne çi jiyan ax ax Ev gulê jiyana min hilweriya zalimê kovan o yo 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 Te çiye kovan Ne çi xweşî ne çi jiyan ax ax Ne çi keyf û ne çi seyran Ne çi yar û ne çi jivan te bo min nehêlan ax. 85ê Bi duristayî min dest bi strana kurdî kir. Yekem berhemê xwe min tomar kir. 14 albûm min êd heyî. Yê şeirêd xwe û ku dibên awaz û hozanêd min in. Di wê serdemê de xelkê me mirovê stranbêj yanî li nik mirovê asayî nebûn. Bi çavekî sivik berê xwe dikire hunermend. Heqet li salê 80, 81 û duwê û pêncê teqrîben bi şerim ve têkeliya meclis haş dikir. Ez palpişt bûyme bo biçikê di min ke stranê bibêjin. Strana kurdî û filiklorê kurdî xoşviyan û ciwaniyê di nav miletê mirov bida. Ev e bo çûna min e. Dîlal min bûn xewn û xeyal Min hesrete gerdena bi xalal Bê dest û bira kes û heval. Bûn karê min axînkê tal zalimê kovan oy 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 oy. Zerî qurban çavê reş û belek çavê te ne lê lê. Kariya heqî bikî li vê dinyayê Kevr û darê zozana şahidê min û te ne lê lê. Bavê min palpiştekî gelekî serekî ye di jiyana min de. Hel destpêkê û kes çûyê me rêka stêra wî gelek harûkariya min kir. Stran bo min hilbijartin û ev tişt e. Û heta nûke jî ege heta ev berhemê min yê nû ye vê Newrozê û her dawata her cihekî her tiştê di babê min in. Yanî ez her hunerî wî ye dubare pêşkeş dikem ev her ew palpiştê min e û ez pî pêşketîme bi hunerî wî. Ma tu jînek bûy li hizr û jivan, hizr û bîrên te bûm me baxevan. Min perwer kir gul pê xweşkem jiyan, li vê sekinim li xemê gêran. Min perwer kir gul pê xweşkem jiyan. Li vê sekinim li xemê gêran Bê bibim serîn û emrê ciwan Nêjtir ditirsim xayînê zeman Min reş bûbû har dernebûm kanî Ewrek reş û tar reşe bi anî Gul ji dest min kir bi bêwijdanî.